Îro peyama Rêber Abdullah Ocalan a ji bo civaka Êzdî û Rêveberiya Şengalê hat belavkirin ku di hevdîtina dawiyê de ew peyama han ji wan re şandibû. Rêber Abdullah Ocalan ji Êzdiyan re dibêje, Wê êdî qet ferman careke din li we dubare nebin ji ber ku ew maf û hebûna wan diparêze. Rêber Abdullah Ocalan ji wan re piştrast dike ku kesên komkujiya dawiyê li Şengalê anîne helbet wê hesab bidin û di heman wextê de piştrast dike ku ew ê bide dû van zarok û jinên revandî hetanî ku wan rizgar bike. Anlatılanlardan çıkarılan sonuç Peyama Rêber Abdullah Ocalan ya ji bo gelê Şengalê bi vî rengî ye. Ji rêveberiya Şengalê û civaka Êzdî re. Ez ne Êzdî me lê belê min êşa wan û nasnameya we ji xwe re kir derd. Careke din wê qet û qet ferman li we ranebe, ev zilm wê li tu cihê we yan jî li we dubare nebe. Ez dest ji hesabpirsîna wan kesên ku komkujiya dawî kirine bernadim. Ez ê bidim pey şopa wan jin û zarokên hatine revandin. Ji bo bêne rizgarkirin û edalet bi cih bê anîn. Ez ê heta dawiyê têbikoşim. Min ji xwe re kir kar û wezîfe ku wan rojan em bi hev re ava bikin ku hûn bi rengekî azad bijîn û çanda xwe bi serbilindî û bi rûmet dewam bikin. Hurmeta min a ji bo we gelekî mezin e. Ez hebûn û mafê we diparêzim. Min ew diyariya we ya hêja wergirt, ez soz didim em ê rojekê hev bibînin ku ew cilê ku we ji min re şandiye li ser min be. Bi hêviya ku di hevdîtinên xurt û azad de bigihêjin hev. 3. Meclis.